Şaredariya bajarê Kobanî careke din kolana sereke ya bajêr serrast dike ku kevirên enterlok rê dixe. Ev yek jî piştî ku tevahî çareserkirina vê kolanê berî niha yên bi heybera qîr têk çû. Endezyarên vê projeyê didin zanîn ku wan tevahî tedbîrên xwe ji bo serkeftina projeyê wergirtine, çi ji bo ava lihê û çi jî ji bo çûn û hatinê. Dê bi debe dor 580 mîtro ye. Erdê xwe jî ji 16 mîtran de beliş dibe heta diqede 11 mîtro. Vê derê me dest bi kevirê enterlok em hîro dest bi kevirê enterlok danînê dikine me mecrayê xwe 80 mîtro milê şerqî û milê xerbî me qedandiye. Li vê derê hîro dest bi kevirê enterlok dikine. Li cem me ji bo ava baranê ji me li vê derê tedabîrê xwe kirine. Me 60 metrî heta na dawî kirî cihaz kirî bi dawî kirî. Rêvebirina vê projeyê rastî rexnên welatiyan û bazirganan hat. Ew jî ji ber derengxistina wê. Endamên şaredarî diyar dikin ku derengxistina projeyê sedem ji wê kêmbûna alavan e. Her wiha tevahî kar û xebatên şaredarî di vê demsalê de ye. Ji ber wê yekê jî ew neçar in gelek projan bi hev re bi rê ve bibin. Bajarek e, bajarekî şer tê datîkirin zû zû çênabe. Wênekî milet jî derbas dike, wênekî şaredariyê derbas dikine. Hewa yanî meşûreyê Li ber şaredarê vebûnî ne yek û ne du dê, sê çar ciyan pênc ciyan dînê têne şixulandine. Yanî aliyet hinekî her derê vê meşrana dimeşîne. Hema ê tengasiya herî mezin va ye. Vayê jî me hinekî gel tehmûl dikin, hinekî şoran jî dixwin, hinek tiştine dibêjin. Gel em ê ziran nake, çi gotine em rexnê wan tiştê wan ser sera her çavan jî digirin, em hev derbas dikin. Ez vê dibêjim. Şaredariya bajarê Kobanî piştî rizgarkirina bajêr ta niha Karê xwe ranawistandiye. Lê ji ber kêmbûna heyber û alavên kar, her wiha kêmbûna pisportiyê, gelek projeyên xwe di demên borî de têk çû û niha jî hewl dide tevahî pirsgirêkên bajêr çareser bike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanî.